Li navçeya dîrokî Sûr a Diyarbekirê di nava Keleha Diyarbekir de goreke yek ji hukümdarên dewleta Merwaniyan ku dewletek a Kurdan e hat dîtin. Gora dawîn hukümdarê Merwaniyan Nasrûddewle ye ku piştî 924 salan hatiye dîtin. Gerekî destûr bêxwestin Gor ji aliyê lêkolînerê dîroka İslamê û pisporê dîroka Merwaniyan dîrokzan Arafat Yaz ve hatiye kifşkirin. Arafat Yaz dibêje ev demeke dirêj e û li ser dîroka Merwaniyan lêkolînan dike û teza xwe ya doktorayê jî derbarê Merwaniyan de kiriye û di gelek belgeyên dîrokî de ji aliyê dîroknasan ve jî tê destnîşankirin ku gora Mensûr Nasrûddewle raserê çemê Dîcle di hewşa Keleha Diyarbekirê de ye û gora hevjîna wî Stînas xanim jî li kêleka gora wî ye ku navbera wan de dîwarek biçûk heye. İbnül Ezraq êku di derheqê Merwaniya da herî agahiyê giring dide yek jî ew di qerna dozda da jiya heftê heştê sal piştî Nasrûddewle wefat kiriye û berhemek nivisandiye derheqê Merwaniya da ê didiye İbn Şeddad İbn Şeddad jî di qerna sêzda da jiyaye û agahiyê gelek giring daye hem dîroknas hem jî erdnîgar e derheqê erdnîgariya vî memleketî da gelek agahiya daye ew jî dibe gorayê li vir e İbn Teğrîberdî jî di qerna pazda da jiyaye ew jî behsa vê tiştî dike heman wextî da Sîbt İbnül Cevzî jî dibêje mezelî li vê derê ye. Dewleta Merwaniyan di navbera salên 978 û 1085 de hukm kiriye û Mensûr Nasrûddewle hukümdarê dawî yê dewleta Merwaniyan e û bi awayeke teqez naye zanîn ku kengê hatiye dinê. Lê di sala 1906 de li Cizîra Botan wefat kiriye û hevjîna wî tarmê wî aniye Diyarbekirê. Dîrokzan Doktor Arafat Yaz balê dikeşe ku Merwaniyan berhemên hêja dane ku pira dehderî jî yek ji wan berheman e û Mensûr Nasrûddewle jî giringî daye çand û avahî saziyê. Dîrok her tişte dîrok gelekî giring e yani îro li vê derê li vî memleketê hinkî milletê me derheqê dîrokê da parîkî ewkin sarin baş dîrokê xwayîtî dernayê lê dîrok her tişte mesela berê derheqê dîrokê da kelimeka hemwate heye dibêjin mêjû mêjî yani bi mena mêjî çi ye mêjî hişê însan e serê însan e yani pêşiyê me evê qîmeta dîrokê dizanibûne ji ber wî jî re gotine mêjî. Gora Mensûr Nasrûddewle niha di hewşa Keleha Diyarbekirê de li ser bircên Diyarbekir raserê çemê Dîcle li baxên Hewselê bi awayeke bênav temaşe dike. Dîrokzan Arafat Yaz daxwaznameyek pêşkêşî gerînendehiya çand û geştiyariyê ya Diyarbekir kiriye ku navê hukümdarê Kurd Nasrûddewle li ser gora wî were nivîsîn û bi awayeke fermî cihê gora wî bêpesend kirin û li benda bersivê ye. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.